Dîroka derbaskirina sînorê Herêma Kurdistanê û Iraqê ji aliyê artêşa Tirkiyê ve bo lihevhatina ewlekarî di navbera Tirkiye û Iraqê de vedigerît. Di sala 1982 de ku Iraqê razîbûna xwe nîşan dabû, Tirkiye sînorê wê bi dirêjahiya 20 kîlometran derbas biket, bi îcata lêdana PKK di nava sînorê bakurê Iraqê de. Piştre bi razîbûna beşek ji aliyên siyasî di salên 1992, 1995, 1996, 1997 artêşa Tirkiye sînorên bakurê Iraqê û Herêma Kurdistanê derbas kirin, bi taybet di salên 1996, 1997 Tirkiye hêzên xwe li ser axa herêmê zêdetir binecih kirin û çendîn serbazgeh û yekên serbazî lê sînorê Duhokê bê razîbûna partî vekirin ku niha hejmara hêzên Tirkiye li herêmê û Iraqê li gorî çavkaniyên fermî û nefermî zêdetirî ji 3000 efser û serbaz in. Piştî peydabûna DAIŞ û kontrolkirina beşek ji axa herêmê û Iraqê di sala 2014 de Tirkiye zêdetir ji 1200 serbaz li Başîkê binecih kirin bi hîceta beşdarîkirin di şerê Mûsil de ku vê yekê jî karvadanên cuda li pey xwe anîn û bi vî pêgehî jî hejmara bingeh û serbazgehên Tirkiye yên eşkere û nehênî li herêmê Iraqê li gorî çavkaniyan zêdetirî ji 19 bingeh û baregeh û yekên serbazî ne ku 15 ji wan bingehên serbazî ne û çar jî sîxurî ne û bi vî awayî. Bingehê serbazî yê Kanîmasê ku mezintirîn bingeh û baregehê Tirkiye ye li rûyê serbazî ve dikevîte nehiya Kanîmasê li sînorê qeza Amediyê. Bingehê serbazî û lojîstiyê Bamernê ku di heman dem de balafirxana serbazî ye û bi mezintirîn bingehê serbazî yê Tirkiye li rûyê lojîstî ve tête danan. Herwesa mezintirîn yeka sîxurî te de ye û dikevîte nehiya Bamernê li sînorê qeza Amediyê. Bingehê serbazî yê Sîriyê li nehiya Şêladizê li sînorê qeza Amediyê. Bingehê serbaziyê Geliyê Serzêrî li sînorê qeza Amediyê. Bingehê serbaziyê Kopkê li sînorê qeza Amediyê. Bingehê serbaziyê Qumriyê li devera Berwarî Bala û li başûrê Çiyayê Metîna. Bingehê serbaziyê Koxespî li gundê Ûre li devera Berwarî Bala li sînorê qeza Amediyê. Bingehê serbaziyê Sinkê li devera Berwarî Bala li sînorê qeza Amediyê. Bingehê serbaziyê Girêbiyê li gundê Biye li komalgeha Bêgûva li sînorê qeza Zaxo. Bingehê serbaziyê Geliyê Zaxo wekû bingehekê gerok e ku dibêne wan bingehan merebat. Bingehê Batîva ku siryeka taybeta sîxorî te de ye û dikevîte îdareya qeza Zaxo. Bingehê serbaziyê Şîrtê di navbera nehiya Batîva û gundê Robiskî ya bi ser qeza Qelebana Şirnexê. Bingehê serbaziyê Deriyê Dawatiya li nehiya Batîfa bingehekê nihênî ye û sext e li sînorê qeza Zaxo. Bingehê serbaziyê nehiya Zêlkan li quntara Çiyayê Meqlûb li nehiya Başîkê ku nêzîkî 900 serbaz lê hatine binecihkirin û bi 12 kîlometran dikevîte bakurê Mûsil û beşek ji vê hêzê hatiye veguhestin bo Çiyayê Başîkê. Yekeya serbazî li Çiyayê Başîkê ku çendîn çeperên serbazî li ser wî çiyayê hatine dirustkirin. Baregehê dezgehê sîxurî Mît di nava qeza Amediyê de. Baregehê dezgehê sîxuriyê Mît di nava nahiya Batîfa de li qeza Zaxo. Baregehê dezgehê sîxuriyê Mît li qeza Zaxo li taxê Bêdarê. Baregehê dezgehê sîxuriyê Mît li senterê parêzgeha Dûkê li taxê Girêbasê. Herçende di sala 2003 de Parlemanê Kurdistanê biryar da bi derkirina hêzên Tirkiye li heya niha ew hêze di nava axa Herêma Kurdistanê de ne. Her wesa li 15 Temûza sala 2008 Parlemanê Iraqê di beyannamekê de daxwaz kir ew bingehên serbazî ji axa Iraqê û Herêma Kurdistanê de biçine derve. Her wesa piştî leşkerkêşiya Tirkiye bo Başîkê, Heyder Ebadî Serokwezîrê Iraqê ragihand ku pêtiviya Tirkiye ji Iraqê bête vekêşan û bi taybet li devera Başîkê û amaje pê yekê kir ku Barzanî gotiye bi bê pirs ew hêze hatiye û ew haydar nîne. Herwesa Parlemanê Iraqê daxwaz ji hikûmet û netewên hevgirtî û civata asayîş û komkara erebî kir bo derkirina artêşa Tirkiye li heya niha ev hêze di nava axa herêmê û Iraqê de maye. Ev demekî de serokatiya hikûmetê û herêmê di destê partî de ne. Lê bêdeng in ji hebûna hêzên Tirkiye li Herêma Kurdistanê û kar asanî bo tênekirin û lijnên hevbendî di navbera her du aliyan de hene. Di demekî de ku Tirkiye çi rolek nebû bo harîkarîkirina herêmê di şerê dijî DAIŞ de li gorî axiftinên berpirsên herêmê. Lê niha dijiyatiya hêzên ser PKK tênekirin û caran bê mêhvan tên zanîn û caran jî bê dagîrker. Di demekî de ku vê hêzê rolekê baş hebû di şerê dijî DAIŞ de, li gorî axaftinên berpirsên herêmê.